Fermana Muhammed Şerîf Paşa ser Şengalê sala 1845 an. Ji sala 1836 an de di navbera Şengal û Îmarata Behdînan de têkiliyekî gelekî xurt hebû. Di sê meha mijdara sala 1836 an de tevgera Şerîf Kulxan derket. Ev tevger qaşo ji çareserkirina pirsgirêkan re derket. Heta biryar hatibû girtin ku di Împaratoriya Osmaniyan de Êzidî dikarin bi baweriya xwe jiyan bikin. Lê ev biryar tenê li ser rûpela man. Di rastiyê de Muhammed Şerîf Paşa bi xwe êrîş bir li ser Êzidiyan, her derê wan talan û wêran kir. Tê gotin ku fermana wî ji fermana Beyraqdar hovanetir bû. Gelek kes hatibûn kuştin û her der wêran kir. Di sala 1855 an Hisên Beg beşdarê serhildana Kurdan yê bi pêşengtiya Êzdînşêr bû. Di dema şerê Osmaniyan û Rûsyayê de Kurd li hember Osmaniyan serhildaneke dabûn destpêkirin. Ev serhildan li Hakkarî dest pê kir. Li wir artêşa Osmaniyan ku ji 5000 leşker pêk dihat, hat binxistin. Hêjmara serhildêran giha 60,000 kes. Êzidî jî beşdarî vê serhildanê bûn. Piştî Hakkarî, Sêrt ji destê Osmaniyan hat derxistin. Bîtlîs, Mûsil, Wan heya bi Bexdayê ve serhildana Kurd û Êzidiyan ajot. Lê Osmaniyan bi alîkariya Îngilîzan ev serhildan tepisandin. Lê careke din di sala 1856 an de li ser soza Rûsya ji Kurd û Êzidiyan re serhildan ji nû de dest pê kir. Lê Rûsya soza xwe bi cih neanî. Û serhildan careke din bi bin ket. Di wê serhildanê de Yezdînşêrê ku pêşengtiya wî dikir hat girtin û li Konstantînê hat surgunkirin û piştre hat kuştin. Lê navê Yezdîn di dîrokê de ma, stran û helbest jî li ser hatine gotin. Fermana artêşa Tirk li ser Êzdiyên Reşkotiyê. Di sala 1856 an de artêşa Tirk fermanek li ser Êzdiyên Reşkote ya Amêdiyê rakirin. Li ser vê fermanê Kurd û Êzdiyên Dersimî rabûn serhildanê. Gelek rojnameyên cîhanî jî qala vê serhildanê kirin. Tê gotin ku Kurd û Êzdî di vê serhildanê de li benda alîkariya Rûsan bûn. Fermana Osmaniyan ser feqîrên herêma Dîlanan sala 1803 an. Sala 1803 Tirkên Osmanî êrîş birin ser feqîrên Dîlana. Bi hevkariya sîxor û ajanan, yek ji van jî hesabê Cibo ye. Êrîş birin ser gundên Êzdiyan li Kizilê û yên li hember vê êrîşê sekinîn Şêx Mîrza û Mîskî Zaza bû. Li wê derê 40,000 Êzdî hatin kuştin. Eşîra sereke li Xalta jî Xendeqîn, Kizilî, Niqêbî, Enqûsî û beşên pêncan jî Bişiyan, Bilatînî, Împar, Îmran, Mamreşî bûn. Yek, Xendeqî bajarê wan ji Çiyayê Bûzirî û heta ava Heskîfê, Pira Batman û ava Deşta Dîlan û heta Gêl û Medyûr, El Ridwaniyê, di sala 1934 an de dema ku neftê ji Çiyayê Raman derdixînin navê van herêman yên Kurdî guhertin. Di herêmên Hesenkêzê de Êzdî û Misilman bi hev re jiyan dikirin. Navê cihên ji çiyayên Xendeqiyan û ji şaxê wan jî Reşkanî ango Reşan, Geverî, Zêskê, Eydikê, Qadoxkî û Kaşaxî ne. Ji gundên wan jî Babirzêq, Dêrik, Gabînim, Sîxora, Barsîlê, Feqîran, Mizirgan, Şahsimê, Basûrkê, Mirdêsê, Sihê, Bazbût, Terê Reş, Şikastangê, Bazîwa, Bazarozû, Qulbê Dîwêr, Bêdilê, Sîlexer, Sercilê, Dinêriyan, Dînî, Binî, Baguftê, Zêwa Mîran jî perezgeheke tê de feqîr hebûn. Dudu, Niqêbê, jê re dibêjin Reşgûnî û xelkê wê jî. Çiyayê Qizil û qezayên Qers û heta Sîlvanê, kenarên çem û piran, Mala Badî, Bekir Şêxbûdî û ji wan jî Şedikî, Şorkî, Mehdkî, Mihemedkî, Dermankê, Tîzazê, Tezarê, Dirbêsî û ji gundên wê jî Enabî, Gaza Kors, Şêx Finde, Germik, Kela Şêx Finda û Tibûtî ne. Sê, Aqunsî, ew jî ji rêya Mezar, Kurtilanî û heta bajarê Sêrt û Newala Bitlîsê diçe. Ev paytexta Akonsiyan bû û ji wan jî Batîrî, Reşî, Cankî, Dinda, Stûrkan xwediyên 67 gunda bûn. Ji wan gundan jî Başûra, Dakotî, Şêx Mîrza Akonsî, Gizarî, Înbê, Sondîq, Bîtran, Gumirdî, Sorik, Bêsatûn, Kilhok, Xişîna, Canka û Zozana Şêrîn. Fermana li dijî qebîleya Xaltiyan li Cizîra Botan. Hikûmeta Ezîzanê Kurdî li Cizîra Botan hate avakirin. Dikeve başûrê Tirkiyeya niha. Yê ku ji sala 1866 an piştî zayînê berdewam kir. Lê Osmaniyan ew têk birin di dema mîrê herî dawî yê Îzeddîn Şêr yê li hemberî Bedirxan Paşa ew jî ji mîrên mezin yên vê malbatê ye. Enwer ji Şerefname dibêje ku eşîrên Cizîra Botan hemû jî li ser ola Êzdiya bûn. Malbata Ezîzaniyan bi eslê xwe Êzdî ne û ji eşîra Xaltan e. Ji aliyeke din de jî dibêjin Serokê Xaltiyaniyê Êzdî ji gundê Zivîngê ye. Lê Qasim Axa serokê gundê Teylanê Misilman komek ji nîştecihên Zivîngê berê xwe dan aşê Taylan û ji wir hespekê bi genim barkirî dizîn. Zaza li gel Sultanê Îstanbulê şikayet kir li gel pêkanînên Qasim Axa û waliyê Sêrtê. Li wê derê walî jê re sîleh da ji bo xwe biparêze. Qasim Axa êrîş bir ser gundê Zivîngê. Lê nîştecihên wê derê ji ber ku li cihên bilind nobeta xwe digirtin êrîşê wan kirin û ew têk birin. Piştî çend rojan bi hejmareke zêde êrîş birin ser wan, lê nekarîn. Lewma şikayet bir gel Sultan û got Êzdiyan misilman talan kirin. Sultan Zaza daxwaz kir û li wir waliyê Sêrtê û Qasim Axa ketin zîndanê. Sulh di navbera Xaltayiyan û gundên misilmanan de pêk hat. Fermana Mîthat Paşa ya li ser Şengalê sala 1870 an piştî zayînê. Sala 1869 an de Mîthat Paşa di Mûsilê re derbas bû ku biçe ser karê xwe yê walîtiya Bexdayê. Di wan deman de hema bêje hemû Iraq digirtin nav xwe. Di sala 1872 an de Mîthat Paşa biryar dide ku Êdî pêwîst e helekê ji êzdiyên ku naçin eskeriyê re deyne. Piştre paşa mirina du qesabên ji xelkê Mûsilê di Şengalê de sala 1870 an piştî zayînê de bi kar anî ji bo ku şerekî li ser wan îlan bike. Ezawî dibêje êzdiyên Şengalê îsyana xwe li hember Osmaniyan îlan kiribûn û xwe spartibûn çiya. Mihemed Paşa navê kujeran daxwaz kiribû. Ji bo wê jî hêz kom kiribûn ji Mûsil, Mardîn û Şêra Zorê. Bi pêşengtiya Ehmed Beg berê xwe da Şengalê. Tiştên ku hêla Mihemed Paşa bi ser bikeve jî tang bûn.